راستي بیرانینە غەمگینە و بە تایبەت ژی شەهید مشعل وەک شەهیدێک سمبۆلێکی ji şoreşa Sûrî re û canê xwe fîda kir di ber gotina xwe de. Yani xelkekî pir li şoreşa Sûrî de hat kuştin bi hovetiya rejîmê û alîgirê wê lê bi taybet şehîd Mishal Temo wek Kurdekî û wek niştimanperwerekî Sûrî û xwedî estekî bilind û xwedî nerînekî hûr û dûr di ber gotina xwe de canê xwe fîda kir. Em rahmetê jê re dixwazin, em serkeftinê ji miletê Kurd re dixwazin, em serkeftinê ji şoreşa Sûrî û miletê Sûrî tevî re dixwazin.